و باسکی ژنان پارتیا چەپ کەسێک جڤینەک لە دارخست ئیرۆ بەریچان دەمژمێران ڕایەدارن هەدەپێژی تێدا استراتیجیا خۆیە بەشداریە ژنان دە هەڵبژاتناندا دیار کرد. پامنێری دەنگی ئەمریکا ئەویب دەمیر لەوەر ئامادە بوو. ئەویب دەم باش دجivînê çi hat gotin û stratejiyawan çi ji bo mesela beşdariya jina hem namzedê jin hem jî di nav xelkê de em dizanin ku mesela jin gelkî giring e bên dengê xwe bidin. Dexîl rastî dikarim bêjim ku hemû partiyên siyasî ji bo hilbijartinê amadekariyê xwe birêva dibin. HDP jî çend roj berê ji xwe beyannameya hilbijartinê tevahî diyar kiribû. Îro jî nêzîkî sêsit jin kom bûn beyannameya jinê yanê di vê hilbijartinê da jin wê stratejiyeka çawa têxin pêşiya xwe li ser viya sekinîn. û yek jî danazanek amade kirin, ev danazan ev e Kurdî û Tirkî çapkirine. Di vê danazanê da tê diyarkirin ku mesela jinê ji bo partiya wan mesela herî giring e ji bo çareserkirina vî jî him di kanûna yan jî destûra bingehîn da û him jî di nav civakê da dixwazin hin tişt bên gorandin. Ji bo wî jî ragihandin ku lazim e destûr bi tevahî piştî hilbijartinê ji bo ku mafê jina biparêze were gorandin. باشە بڤێنەوێ mesela Kurd jî giring e. Belê di behsê din ku ew daxwazikin hin tişt bên guhartin min dixwast ez ji wê ji te bipirsim tiştê ku ew dixwazin bên guhartin çi tiştin? Yekem mesela peymana Stenbolê ji aliyê desthilatiyê ve hatibû rakirin jin rastî daxwaza wan ew e ku piştî hilbijartinê dibêjin ku wê sîstemek bigore an jî desthilatî biçe desthilatiyeka nû were yekem peymana Stenbolê baş da vegere. Duyem di kanûnê bingehîn da yani wek kanûneka zilaman tê diyar kirin dibêjin ku lazim e ku di van kanûna bingehîn da jî wekeviyek bê çêkirin û jin jî mafê wan zêdetir derkeve pêş. Di aliyê din da jî yani di nav malbatan da an jî ewan da hin gorankarî û di nav civakê da jî gorankarî lazim e desthilatiya nû daxwaz dikin ku ji bo viya jî tiştên nû derxînin pêş. Di aliyê din da dîsa xweza û hin tişê din lê rastî tişekî taybet jî bas kirin. Mesela berdevka partiya çep ya kes Çiğdem Kılıçgün Uçar di qesedana xwe ya Zazakî da got ku lazim e ku mesela Kurd jî bi tevahî were çareserkirin ji bo ku li Tirkiye pirsgirêka herî mezin mesela Kurd e. Eyûb min dixwast ez bêjim madem em xanima dibînin û civîna wan li wir de em dibînin em dizanin jî di hilbijartinên berî nihade jî HDP gelkî giringî da rolê jinê û gelkî namzedên jin hebûne ji bo hilbijartina û gelkî jin bûne endamên Parlemanê Tirkiye ji HDP. Niha plana wan çi ye yani rêjeya namzedên jin çend e ji bo parleman? Dexil rastî di nav partiyên ku di parlamentoyê de bi tevahî wisa bêjim giringiya herî mezin HDP dide jina. Ji bo ku li gorî wan yani rêjeya jina lazim e di warê pozîtîf da were nûkirin û sedam pêncî an jî pêncî zêdetir jin derkevin pêş. Di hilbijartina endaman da jî an jî diyarkirina endaman da jî em dibînin ku di vê ew da jî dîsa jin ciyekî giring digirin. Eyûb Demîr peyamnê dengê Amerîka li Enkarê bi me re bû gelkê spas Eyûb.